Tengava Hurmizê ku şademara dabînkirina sedî bîstê petrolê û sêyeka gubreya çandiniya cîhanê ye û jiyana milyonan kesan pê vegirêdayî ye vêga bûye sedema nîgeraniyeka cîhanî. Em dizanin ku tevahiya zincîra dabînkirina gubreyê têk çûye. Ev ne tenê bandorê li hilberîna gubreya li vê navçeyê dike, lê ji ber kêmbûna madeyên xam hilberîna li cihên din jî rawestiyaye. Wek tê zanîn gubre ji bo berhemdariya sektora çandiniyê faktoreke sereke û bingehîn e. Neteweyên Yekbûyî hişyariyê dide ku eger çareseriyeka bilezneyê dîtin, girtina Tengava Hurmizê dibe ku milyonan kesên din li cîhanê ber bi birçîbûn û mirinê ve bikişîne. Ev metirsî niha li zeviyên çandiniyên Afrikayê bêtir tê hîskirin. Demsala çandinê li gelek welatan dest pê kiriye û tenê heta meha Gulanê dema wan heye. Welatên wekî Sudan, Somalî, Mozambîk û Srî Lanka ku ji bo hilbirîna xwe ya çandiniyê pişta xwebgureya hawردekirî ya vê navçeyê ve girê didin li ber karesateka mezin a mirovî ne. Girtina Tengava Hurmizê dikare 45 milyon kesên din ber bi birçîbûn û mirina ji nêza ve bikişîne. Wate bi zelalî diyar e ku divê em tiştekî bikin. Lewma pir girîng e ku neteweyên Yekbûyî birêya vê mekanîzmayê amade be. Ji bo rêgirtina li ber hilweşîna bêtir a sektora çandiniyê neteweyên Yekbûyî sîstema nû ya derbasbûna barên girîng di Tengava Hurmizê re amade kiriye. Erkê tîmeka taybet dê ew be ku venêrîn û hêsankariyê ji bo keştiyan bike û biryare eger aliyên nakok li hev kirin, di nav hefteyekê de ew sîstem bi temamî bêçalak kirin.